Îthbat ke muhîm e. Nebêje. Ji bo fêrbûna etekêtên pêşwaziyê û çewaniya serederîkirina digel geştyaran, Rêveberiya Geşt û Gozara Zaxo zincîreyeka xolan bo karmendên otêl û motêl û xwaringehên gozarî ragihandiye û di bername de ye di dahatî de bo peydakirina derfetên kar, xol ji bo gencên bêkar jî bihêne vekirin û Rêveberê Geşt û Gozara Zaxo dibêje, Di borî de gelek gazinde li ser xirabiya serederiya karmendên pêşwaziyê gihiştine wan. Şolî ser wan genca bikin, ew gence bêne tedrîbdan, bo mayê heyvekê bid, mayê du heyva bitin, bişêtil van cihê, çunke em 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 bi zororiyet dibîne li cihê me geşt û guzarî, ev şexsêt ku kesên bêne tedrîbdan şol bikin, belê em dibînin dê şolekê baş bitin, eger bên mesela bêne tedrîbdan û şêne li otelê çaresêr û pêncistêr, ev ku ev hedefa me heye meselen, ev hizira me heye ku em evan etekêtê geştyarî li defa me peyda bikin, sibehê bişên bi duristayî xizmeta kertê geştûguzarî di van cihata de bikin. Digel borîna demê, beşeka karmendên pêşwaziyê fêrî hindek etekêtan dibin. Lê dîsan pêdiviya deverê bi xolên bihêzkirina şiyanan û peymangeh û navendên taybet yên geşt û gozarê heye. Me gelekê mayî jê hebîn vê gavê me îstîfadekê baş bo wake. Ez hez dikim daxwazeka min jê heye ji her hevalekê me xwaringeha de bişolin werin vê lijna de rûnin îstîfadekê baş bînin. Ev tiştekê baş e mo bo xwe dewra vekê, mo bo xwe karkirê metamê serfirazî bikê. Bêjî ma eve yê me ye an eve yê me yê her roj. Xebira an ku ezmûnê bo peyda bûye ji karî de. Em dixwazin ku peymangehekî an bingehekî siyahî wisa yê zanistî bête vekirin li Zaxo ji giringiya Zaxo bi rastî di eve jî bite wekû polderekî bo ew kesê an karmendê kar dikin li bingehên geştûguzarî de bine hem ca xwedan birwana me yê zanistî û hem ca xwedan ezmûnê karî. Li sinorê qeza Zaxo 245 cihên gozarî hene û 25 otêl û motêl û 25 xwaringehên gozarî hene, 12 holên dawet û şehyane û 54 cihên firotina mey li sinorê qezayê hatine vekirin. Farûq Omerê, NRT, Zaxo.